Ercüment haftada çekir bu. Pürtük atmış mara. Efsel pişta pürtük eki bu. Ya Tolstoy, Anna Karenina. Liwanê zindaniya sih salan Şewekar Abdullah Babat piştî azadiya xwe cara ewil deriyên pêşengeha tabloyên xwe bo hunerhezan vekir. Pêşengeha bi navê Hêvî wekî salên di zindanê da Borî ji sih tabloyan pêk dihat. Rastî ji bo min gelekê cuda ye. Ji ber ku hem ji derve û hem sergiyamiya pêşî ye. Zata tiştê pêşî cuda ne. Ez bêjim çit bi bila bibe tiştê ji bo min jî gelekê cuda ye. Ji bo wî jî ez gelekê kelecanim rastî jî. Wî bo her tabloyekê xwe wekî şexsiyetek, wekî zarokek bi destê xwe mezin kirî, nav lê kiriye û bi vê yekê hestên xwe derdike. Dema ew di sala 1992 da bi doza pekekê tê girtin hin di 18 saliyê da bû. Wî bi seya hevalên xwe û bi taybet jî bi seya şewekarê Amerîkî Bob Ross ku heftiyê carekê derdikevte ser ekranên televizyona dewletê TRT fêrî wênexîzkirinê bû. En berdesîvî hîn bû, mellê temaşe kiro em hîn bû. Şeft û zirûfê zindanê jî gelekî cuda bû, te netkarî tu tiştekê dîtî jî çêbikî. Hestê zindanê jî zêde cuda nîn tiştên bavrosçekê. Çünkü mesela her yek me ji gundekê hatiye, çiyayeke, deştekê hatiye, ji bo re çendê ev jî gelekê xweşa min çû. Tarzê me ew aslında di vê hêlê de jî rastî jî me piçekê çêt kir baş bû, xirafî jî nebû. Babat li zindanê tinê şewazê Bob Ross fêr bûbû. Lê piştî ku ew li zindanê derket, dest bi xizkirina potre û heta çûrûskên bakur jî di tabloyê xwe da cih daye. Ew sedema ceribandinên nû yên ser şewazên cuda cuda û hatîne ziman. Fakat bura êdî delfet zêde bûne, boya zêde bûne, firçe jî zêde bûne. Artık zaman jî baş e. Ji bo çendê min xwast ez terzê xwe jî biguherim. Yani ev jî wê di dê xwe ya kirin. Yani guhertin ve guhertin aslında tu jiyana xwe de tu sadece şêwazeke evekê biçî zêde jiyan jî xweş nabe. Hunerhez Zozan Borku ew di heman demî de şewekarê jî dema serdana pêşengeha Babat dike, dibêje ku ew di van tabloyên da xerîbiya sih salan dibîne ku wî xwastiye her tiştê di tabloyên xwe da xîz bike. Min bêrîkirineke pir kûr hîs kir. Mirov her wêneyekê de dibîne ku xweza bêrî kiriye, ajal bêrî kiriye, zarokatî bêrî kiriye, ji ber ku cihê tê de mayî cihekî bisînor e. Bi vê re mirov cîhana wênesazekî ku ji hemû tiştê ve hem di aliyê derfet da hem di aliyê fikrî da her tiştê û hatiye astankirin mirov tê de dibîne. Pêşengeha ku li navenda bajêr li galeriya Bajarvaniya Riya Armûşê hatî vekirin, bo 3 rojan pêşwaziya hunerhezan kir. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Wan.